Bernama me Gerûgeş dest pê dike. Em îro jî hatin Bilîsê, em niha gundê Porê ne. Bi rastî jî gundekî pir xweş dixuyê, wek hûn jî dibînin em ê niha dîmenan jî nîşanê we bidin. Ez bawer im îro em ê dîmenên û wêneyên xweşik we bidine nîşandan. Em hatin berf e, bager e û rê jî berf in, bûz in. Em hatin gund, em ê niha tevahî gund bigerin, em ê binihêrin hela gundê Porê. Jiyaneke ça dijî em ê wî we bidine nîşandan. De kerem kin em tevahî gundê Porê temaşe bikin. Em hatin niha du hev hevalê me li vir alaf didine pezê xwe em ê wan re piçikekî sohbet bikin de kerem bikin. Merhaba ji we re. Bereket be. Tu ez barim alif didî pezê xwe Tu piçikekî hem behsa em hatin gundê Porê, em Porê digerin, em dixwazin temaşevanê xwe jî gundê Porê gundekî çawa bidine nasîn. Hem dixwazî kurtahî behsa gundê xwe bikî hem jî tu li vir niha çi dikî? Giha didî, kayê didî pezê xwe û bizinê xwe. Walla navê min Hakim. Ez Porî me. Dêrê min Altıköy dibêjin Tirkî, Kurmancî Porca dibêjin. Gundê me gundekî xweş e, meşhûr e, baliyê Bilîsê ye, merkezê re 7 kîlometre dûr e. Ema Desteka wî yardima wî zêde tune ye. Mesela yê heywankê min standiye debara me yê telî tune ye. Giyê me yê telî tune, eraziyê me yê telî tune ye. Em hemî dikirin. Em dixwazin mesela hekman jî destek de me, dewlet destek de me, wala destek nade me zêde. Na ev pezê te gişkê te ne? Ciyê te? Pezankê yê min e nîve jî min deynê standiye. Hani nîve jî zafî deynê ye. Tev deynê min standiye. Xweta min tune ku ez pêşin bikirim. Berê deynê doquzê hebû, digotin em ê bistînin piştî deynê doquzê bidin îşte gihayê xwe, nanê xwe rakin, pişta debara xwe çêbikin. Tî niha jî tiştekî wisa ne yan? Wila niha jî min deynê altî standiye, doquzê standiye, onê standiye. Berê doquz tenê hebû niha hemû meha heye ez Na hemî jî heye yani bazê ba min de deynê min altî jî heye, doquzê jî heye, onê jî heye yani em alvêr dikerin. Êdî em dest em tucar alvêr dikin, dene hevdu diben tînin. Ey ku perê wî ji xwe pêşin distînê, wade dide ey perê wî tine be ji xwe deyndariyê distîne, îdare xwe geçme xwe dikere. Ey ji heft heşt nifîs in. Perê min tine mecbûr dibim altî distînim, yî dîzin, seksê distînim, deyndarî onê doquzê. Em cotê li bî begê min debarê xwe bidene sa dibin. Tu niha li vir çi dikî? Niha çi dikî? Li vir beçikekî behsa alfê xwe, behsa gîhayê xwe, behsa kayê xwe, pezê xwe me re bike. Walla em niha em li vir em talbet talbê heywanê xwe dike sibê ra du saet heştan em pazê xwe berderin du saet ka denê giya denê payê dixwarin em dixine hindur saetek du saet mal der disekine nîvro em nonê xwe tundîne em êjme em dîsa dana êvarê saet yekan de yek nîvan de dîsa em tên dûna xwe befir dikerin kayê xwe tekna xwe. Havînê zaten diçin çêrê yanî ew nakin hindir namînin lê zivistanê ez barim hûn peza royê sê dana derdixine derva çar dana derdixin he du dana. Piçikekî behsa wî me re bike. Sibê saet çenda dertê, nîvro çenda dertê, hûn çi didine wan, çi dixwin zêdeyî. Berderin. Meha dimînin li van dera. Sibê em heştan de berden derê malê heta yanzdan dihan yanzdan dibîn derê malê dewarê kayê dixwarê, giyê dixwarê. Em yanzdan nîvanan dihewînin yanzdan de. Em heta yekan yekî nîvan em ê malê de şa dîne mêj dibin dixine axorê heywanê xwe. Nonê xwe dixwin li mêja xwe dikin û çayê xwe dixwin bêhna xwe didin bo yek yek nîne tîn ser dûna xwe temîz dikerin. Em kayê xwe dixine tekinan û giyê xwe jî li dûr tînê tên didenê. Yani îşî me ew e. Yani welatê me befir e. Peki ava xwe ku vedixwin ev ne? Wala ava me hundir de ye. Peki sare niha pir hewa derva niha jî sare nizam temaşevanê me wî his dikin nakin nizanim lê pir sare. Zehmet nabe piçikekî? Wala zehmet e. Ku cî me hebî îmkanan be me hundir de çêkira. Axorê mezin me çêkira hundir de îmkanê me hebiya. Me domlî berne da derê malê daha xweştir bû me kayê bidayî giyê xwe bisa ka. Êdî cî me warê cî me tune ye, erazî me zêde tune ye, cî me tengasî ye. Ha ji bo ne yekî em mecbûr î em giya datine ser hev du, giya didin ser befrê, ser befrê heywan ê sarma ye. Ça însanê sarma dikeve li heywanê sarma dikeve. Îlayê sarma ye yanê. Firqa heywanê însanê tune yanê îlayê sarma çêdibe. hatine gundê we me got gundê Porê hela gundekî ça ye. Em digerin navê bernama me ger û geş e. Em digerin me got hela hûn çi dikin li vir. Em pêşiyê te binasin tu kê yî piçikekî behsa gundê xwe me re bike. Ew aletê te hene ewê te hene piçikekî wiha bike. Hevan pê giyan dikişînin. Pê daran dikişînin, çilwan dikişînin. Ev çi ye navê çi ye? Eva kuling e kuling. Belê. Peki hûn van dara kê derê tînin, dişewitînin, davêjine tenûrê? Jorê tînin. Em ji vî çiyayê tînin, bar dikine paxêlan, gan, paytonan tînin, lod dikin didine heywanê zivistanê. Pê nonê xwe dipêjin. Peki pezê we jî me dinihêrî bereket be. Heye hûn çi dikin niha alif dikin ez bawerim. Belê em alif dikin. Belê. Piçkek behsa jiyana gund bike me xwe ça çê dikin. Debara xwe didirûn didine hev, tînin tên dine heywanê xwe îşê me jî ew e. Peki zehmet nîne niha berf zehf e devdorê we gund in piçkekî serma heye. Milê xwe çine wî çiyayê taxwîk dine milê xwe çine wî çiyayê çilo tînin îdî. Peki kêfxweşiya wî çi ye yanî xweşi xweşiya gundê we çi ye niha gund muheqeq şehra baştir in şehra rindtir in mastê we ye hêkê we ye ava we ye hewa ye paqij e. Tere yaxê hene goştê heywan hene xweş. Peki em behsa wê bikin yanî behsa xweşitiyê gundê xwe bike. Belê zaf xweş e tev jî. Xweş e gund. Eh belê. Peki tu qe çi dikî? Hûn zivistan êvara çi dikin? Rûtirine malan, civatan, ji xwe şevê top dibine cîkê, sohbet dikin heta direng her kes tê malê xwe. Belê. Me kuşkê we dît, kuşkê we jî pir kuşkekî xweşik dixuye, mezin dixuye, piçkekî ji mirov lê ditirse sanki. Em ez ba koçeran aniye. Ku hatiye? Kuşkê koçeran e? Ev wê koçeran e, Sêrtê anîne. Belê. Berê tewle kevira bû, ewa bû niha tewle we êdî bûye kon. Em êdî bûne koçer, em çadiran çêdikin. Pekî serma nabe ji vira van dera zaf sar e, wira sar nabe ji bo heywanan. Dar dikin serê qamîş mamîş lê didin, cil mil tavne serê hêca çadir kişîne. Were em tevayî cih em ew ê te çadira te binêrin. Ev berxê te çend mehî ne? Ev dehe rojî ne hene jê 20 rojî ne hema vî çend rojê taze zane. Vî çend rojê ha zane. Karik jî hene? E karik jî hene. Tehem jî karik hene. Peki ev heya kingê şîr dimijin ew dikin? Ev heya meha gulanê hezîranê şîr dixwin. Bediya xwe. Ku şîr nexwin çênabim beredayê diçin. He. Ji bo sor nîne ya van dere. No içerî xweş e, içerî germ e. Hewa jî xweş e. Hewa gundê me xweş e, germ e, tava xweş e. Peki hûn çi dikin paşê pez xwedî dikin difiroşin yan? Ne wala malê re xwe dikin tamaslı re xwe dikin heywanê. Ji bo mastê wan, ji bo penêrê wan. Ji bona mastê, ji bona penîrê. Em xwe dikin ji bona tamas dixin heywanê me. Baş e, bi xêr be. Xwedê ji te razî be. We re quwet be, bereket be. Ser çavan xêrê Xwedê. Tu xwe re eleqedar be. Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş gundê Porê didome. Em niha hatin cem Misra û Mizgîn. Misra û Mizgînê niha behsa karê xwe me re bikin. Hela li vir çi dikin? Misra em pêşiyê te dest pê bikin. Tu çi dikî li vir? Em talibê pes. Tu em pêşiyê te nas bikin. Tu çend salî? Tu çi dikî? Tu piçikekî behsa gund me re bike. Tu gunda çi dikî? Talibê pes dikin. Ez ez 13 salî me. Erê. Aqwas. Peki tu tu aqwas pez tu giş xwarina wan marina wan tu didî çi dikî axirî berxê we hene pezê we hene. Em av dixine tekinê dixwin giya dene wan ka. Du dane dikî. Tam niha em çikekî mizgîn mizgîn tu tu me re çi dixwazî bêjî. Ez 14 salî me. Ez jî talibê pas dikem biharê çine bîriyê. Biharê ji çi bêriyê? Hema tenê aqas e, xêncî karê we tune gundî de. Tu jî kar. Ê tu piçikekî behsa wan karê xwe bike, behsa. Çine giyan çêdiken. Hespan dibene tawlê. Tînin. Aqa. Peki şîr e, mast e, penêr e, gîha ye. Kê çêdike wana? Diyam çêdike. Tu jî xwe wan kara dikî û şinda tiştekî nakî. Ê baş e tiştekî tu me re bêjî heye mizgîn. Ê tamam me re bereket be quwet be hep xatirê we. Mane ez pîr dibêm Ay dilê rizê çima tu pîr nabî. Êvarê Kemberê Bozu qullê bi xetê min zerê. Axi yarî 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 kemberê Bozu qullê bi xetê min zerê. Bozu qullê yarî yarî kemberê Bozu qullê bi xetê min zerê. Axi yarî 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 kemberê Bozu qullê bi xetê bazarê. Lê devina çime û bazarê Ew rojê bazar tune bû. Bê te naçime bazarê. Lê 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 çol serayê Way way mala wesê Lê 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 çol serayê Way way Qirga weso Lê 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 tu jî morî Way way Qirga wesê Lê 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 tu jî morî Way way Qirga wesê Lê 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 tu jî morî Way way Qirga wesê Lê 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 tu jî morî Way way. Ebru biharam le wele le wele dîsa biharam le wele way zalim. Ebru biharam le wele le wele dîsa biharam le wele way zalim. Baranek barî le wele le wele reşandin darab le wele way zalim. Baranek barî le wele le wele reşandin darab le wele way zalim. Bejna keçikê le wele le wele çenda nazdara le wele way zalim. Bejna keçikê le wele le wele çenda nazdara. Temaşevanên hêja em niha ber bi jor jorê gundê Porê diçin. Ji ber ku me bihîst jor dara ji bo şewatê tînine gund ji bo gund bişewtînin û germahiya xwe çê bikin. Em niha me tayîk jî hildaye heval çend hev heval jî ba me ne me tayîk hilda em ê bi tayîkê biçin jor dara qirşa bikişînin û bînine gund. Te kerem ke. Merhaba ji we re. Merhaba serçavê min rastî. Merhaba, merhaba. Canê heval Çon başin spas. Ay zar Em gundê por derketin hatine vê jorê. Li vê jorê ez heval daran tov dikin ez ê piçikekî wan re sohbet bikim hela van dara ku tov dikin ev tayikê ve çi dikin ez ê wan re sohbet bikim pêşî em we nas bikin pişt re piçikekî hûn behsa karê xwe me re bikin. İsmetola navê min. Belê. Ez çûme şensepiran çilo ji bona heywanê xwe. Min avêtiye ser çadirê, min aniye li vir e tame ser tayika çilo nala koşkê. Nala mala Îsif ji re dibêjin, Hacî Îsif. Em dibene la devê avê, jê dane pişta xwe diben dane heywanê xwe, îhtiyaciya heywana xwe, mala xwe, tandûra xwe. Na ez pêşiyê dixwazim ev na vana jorê tu ew dikî jê dikî daristanê. Eva navê wî çi ye hûn gundê we û vî re dibên çi eva çi karî dike? Behsa wî me re biçikek bike. Pişt re behsa darê xwe me re bike. Tu çima diçinî wana? Çima dibî gund? Kîjan gundî tê li vir? Çend kîlometre dimeşî? Zehmet nabe? Wala nîzkî 5 kîlometre em zehmet kişînin li vî çiyê a jorê. Me barê biriye. Ji bona îhtiyaciya pezê xwe, ji bona tandûrê, em dixwine tandûrê pê not pêjînin. Îja me girtiye çadir pane em tayik giran. Vana ez barim jê dikin pelê wî pez dewar dixwin, darê wî jî hûn ji bo şewatê bi kar tînin. Şewatê belê. Peki ev em em saet saet nîveke dimeşin em hatine nîvê rê. Hûn her roj têne vir, zehmet nabe, ji ber berf e, heya mirov dikeve berfê. Karê me ev e, em eziyeta me heyp me re ye. Em ê vê eziyetê heyt kişînin. Heftê de carekî em tên. Tu tê ama her kes gund tê ez barim ne wisa? Her kes tê, her kes tê. Hinekî duwarê wan hene, paxêl hene, eynî bînavî ye. Gayê xwe girê denê tîne vî çiya ha biharê. Bihar dikin dibene malê ewî gayî tune vî heywanî. Erebê gahê gundê we de hene? Belê hene ew jî hene. Ereb payton hene, paxêl paxêl hene eynî bînavî ne. Paxêl yanî hûn erebê ga re dibên paxêl? Belê eynî jû dibêjin. Îca ê me bi xwe ga tune. Ê me ga tune ê me işte darê me me çi çilê me. Îca me got em ser befrê bînin daha baş e. Çi wan dara çi va jê dikin ez piçkek tu behsa wî bike wan dara çi va jê dikin das. Jê re dibin bi dasûk he bi dasûkê bi havînê dibirin ku wiha befir baran ku befir hat. Hûn havînê dibirin amade dikin li wir disekine zivistanê hêdî hêdî dibine gund. Na na em ê mesela dixine gurz dêst dikerin datine ser hev. Gurza jorê çê dikin. Gurza jorê çê dikin ku bo zivistan em wiha barê taxwîkan dikin. Hinekî hene taxwîk diben, hinekî hene mesela çadiran diberin. Mesela bicar hevalê hanikê çadir biriye daniye ser çadirê aniye vê derê. Ja barê vî taxwîkê dike diberê liha xwarê. Diberê li piştî dibe dide heywanê xwe pezê xwe çilûyî dide pez darî wî ji dixêşa tendûrê pê nonan dipijîne xwarinê çê dikin serê belê. Ji em ê niha vê taxûkê vana bar kin piştre biçine gund tevayî. Peki ev taxûk xêncî vî karî karekî çi dike gunda yanî ji ber ku car bi car rê têne girtin berf zêde dibare ji bo nexaşa dibine gund yan jî tiştekî din dikin. Berê mesela yanî erebekê. Erebe tune bû. Mesela berê erebe tune bû me mesela em nehe dihe hem nexweşek çêbiya me serê wisa dar dikir mesela şerît tavê tayê me betaniya tavê nexweş xwe dibira bajar. Mesela me Rin jî dixişike ne wisa bin ser berfê. Belê belê xweş çê ser berfê sa dixişike diçê. Û pê giyayê xwe mesela bendene heywanê debara me hebî mesela pê kar malê xwe wiha normal yanî pê dikerin. Ji bo yanî malê baş e derve de. Ê baş e niha hûn ê barê xwe bar kin em ê piştre tevahî biçine gund. Em jî spasî xwe li we dikin. Belê temaşevanên hêja bername me wê bidome lê bi rastî jî em bi rêyekê zehmet hatine li vir lê vê zehmetiyê şêniyên gundê Porê heroj dikişînin hem niha sar e jî heval cemidîn jî lê bernameyê me me dewam bike niha em barê xwe li bar dikin diçine gund em ê piştra bavêjine sobê ber sobê em ê xwe gem bikin piştra gundê Porê em ê we bitine nasîn. Bernama me didome, gerûgeş didome. De kerem kin. Ka kilamekî jî bêje. Tu karî kilamekî jî bêjî ser çava kerem ke. Kerem ke. Wahî Hey la la hey la la hey la la hey la yo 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 Hey la la hey la la hey la la hey la la hey la yo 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 Me ya me ya ket camêrike orfayê zevya sar demir paşa ez yarî bayê dinyayê Qîzike diçxa pîs ba dewa dirane te çêba ji qalike kîsê Kora gete wê hermete dîba mice dîba li serê wê hermete laçik marî bay Çeqa qila silamet te ba hermet pê dizanê heyla ay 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 Heyla la la heyla ay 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 Nega kura me ga şera sere ay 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 Hela me qetiya ay ay Dega kura qirare faze me giran bay Dega kura xwezeke xwe berda ba hay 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 La sedera vay hay Dega kura ve dikeve nevera herda dila şeytaniye dike Dega kura belge ezîze li be fesîra hay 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 Qaxê nebîne hay Ax cînar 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 Ax cînar cînar mala min ê way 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 way. Temaşevanên hêja bernama me ger û geş didome. Em niha jî hatin du hev dayik li vir nan dipêjin. Em ê piçikekî wan re sohbet bikin. Hem nan dipêjin hem kada dipêjin. Tenûr vêxistine vê hewa sermayê xwe dane ber germê. Em ê piçikekî wan re sohbet bikin. Pişt re gera xwe bidomînin. Dayê hûn nan lê dixin, nanê we pir xweşik dixuyê, germ dixuyê, tenûr we vê xistiya xwe daye vê sir û sermayê we xwe daye ber tenûrê ciya xweş dixuyê. Xweşê me tê. Em hakî me wezîfa me eva ye û ji te re bêjim nonê me em hakî li ha lê dixin. Zaf xweşê me tê. Peki hûn hevîrê vî kingê çêdikin çend saeta tirş dibe pişt re? Çêdikin şeşan de heftan de tu wan de. Em çêdikin heştan de em tandîra xwe pê dixin. Em tandîra xwe lê hildikin borî de em nonê xwe lê dikin. Berê diya min şev saet danzdeh sêz yekî de falan radibû şev hevîr dikir hevîr tirş davîte nav Heta sibê zû a ancax tirş dibû pişt re sibê zû nan lê dixist. Hazir nebû. Ê eskî bû. Wî demê hazir in birê min. Wî de hazir in pariye dixinê zû tirş dibî. Saetekî to aram. Pişt re jî saetek tirş dibe hûn paşê nanê xwe. Em destvedayî dikin li tendûrê dide. Pekî nanê laş lê naxin ev hema nanê ha gilover e nanê. Em evî jî lê dixin kadan jî lê dixin em Kiloçan jî lê dixin hemam çankî bî. Peki hûn kada kada ça çê dikin day? Em kada. Em goz tişkînin dixine kade em. Guza dixine nav. Dixinê em rîn tînin em şike şîr tînin hêk tînin lê derin. Em bênekî timînê îca tendîra xwe el dikin em loşan somkiyan lê derin îca em kadan li pê lê derin. Berê kadê me tenê mirtoxe bû, gûz tune bû, gûz îşê zengînan e varke. Em zengîn in, gozê me heye. Gozê me zaf e, darê me zaf e. Gûz gûzê we xwe ne ne? Belê, darê me ye, em bi xwe ji xwe çin daweşînin, bi xwe tînin dixine kar. Em gundê piçkekî geriyan, gundê xweş e bi rastî jî gundekî mezin e, xweş e. Piçkekî behsa gundê xwe me re bikin. Gundê me zaf xweş e, gundê me gundekî ava ye, miletî zaf misafirperwan e, zaf baş in. Gundê me zaf xweş e birê me. Her tiştê me rind e. Di kadê we çane we xweş çêkirî ya nexweş çêkirî? Em niha hat piçkekî ser gundê Por wana sohbet bikin. Bikin em pêşî hevalê me nav dest pê bikin. Kekê tu karî piçkekî behsa gund, gundê Porê me re bikî. Belê ser çavê xwe. Gundê Porê geçma me li ser heywancîlixê ye. Bihar û payîz ji xwe payîz zanî befre ew ke hinekî sixintiya debar mebarê me hene. Ji vir çine gomê xwe heywan meywanê xwe berdin. Anê anê ara Bilîsê û ara Çarsûyê û gund ferqa wî tabî kî avê me bê pere ne. Ceyranê me ger çend pere wî didin ew jî dihat birîne heta niha. Anê meriv heye ku 15 milyar pere jê re hatiye, meriv heye 5 milyar hatiye, meriv heye 10 milyar hatiye, meriv heye 25 milyar pere jê re hatiye. Ew jî sixintiya wî zaf dikişîne. Gerek evan hebûna, evana işte bûne. Hinekî em sixintiya wî ewkê dikişînin. Ê di rê me me de hene sorun morin hene rê me baxim nadinê. Rehet em nikarin her werin. Tem çal û kurt in, tev ew kin. Ê di wî de sixintiyê me hene. Avê me kêm in, avê me sixintiya avê me hene. Yani doğru dürüst doğrusu ha rind me narînin ha. Îcan za ka paşta wê ça çêbe ça çênebe nizanim. Ê ev qas. Spas. Spas xweş birayê min. Hevalê nefis tu piçkekî behs bike lê ez dixwazim piçkekî yani em piçkekî gundê geriyan em êvarê jî hê hê jî bigerin. Li gundekî xweş e pir xweş dixuyê. Cî xweş e, manzarayî xweş e. Gundekî baş mezin e jî serjimarê wî jî baş in zêde ne. Tu piçkekî behsa xweşitiya gunda jiyana gunda me re bike. Xweşitiya gundan ew e mesela ê şehran de mezin bî gundan de mezin bî îllahî ferq heye gundan de da baş e. Çi ye ferqa wî me re piçkekî bêje. Ferqa wî na avê zozanan bixwe ciyê de bigerê penîr bixwe qatix bixwe zeka wî rind e û însan daha eqilî dibî û însan daha Her yani her tiştê xwe re jî o însan değişik e yani. Ê şeran ez ê te bêjim. Gundê we de qet çi çê dibe axirî xêncî yanî em dibînin niha zivistan em tiştekî nabînin ama havînê gihayê wî çi ne yanî kelengî wî heye tirşoyî heye hêlizayî heye yan jî tiştên din çi çê dibe gundê we de qet çi heye? Genelde giya heye genim hinekî tavêjin heye kartol tavên baqile ye fasulye ye yanî tama têze bîber e. Ew e, ew tişt hene başka, tiştê başka nabî. Tu pişkekî behsa gund me re bike. Gundê me gundê me yanî Bilîsê de en gundê mezin e hema hema. Milet têne biharan têne ew ê tatîlê têne gezmaxê. Hani her tiştî wî zaf rind e gundê me. Gundekî hani gundekî zaf rind e. Hani bijî küçük Paris dibêjin ya. Gundê we jî gorî we Parîsa we ye. Ê baş e niha em hevalê me nav. Belê. Nav gundê me buhara kereng derdikeve. Hani gundê çevrê heme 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 zafê wî têne gundê me kereng a. Ê me kiyark dibêjin wî karî dibêjin. Ne wisa wisa gilover wisa xweş. Em çine kariya biharê derdikevin sibê derdikevin heta êvarê lê digerin tînin qar xurcek yeke çi em tînin. Em dipijînin bi hevala re didatine ser agirê wisa tehma wî zaf xweş e yanî lezzeta wî zaf zêde ye. Ê piştî wî cax hene. Cax belkî tu nas dikî nakî nizanim erê. Em cax tînin caxa em ê em ew Tirşîna caxê hem qeliya caxê çê dikin. Em tirş dikin heta yanî salek salawext ew dimîne yanî hey çê dikin dixwin heta biharê ew heye işte ribês hene biharê ribêsê me derdikevin em ribês dixwin. Yanî gelek tiştê me xweş hene yanî. Peki ez dixwazim kek Yasim jî bipirsim. Zivistana we ça derbas dibe? Hûn çi dikin zivistanê zêde heyî? Zivistana me zor e, sir û şeqem e. Zor e, zehmetiyê wî hene lê kêfxweşiyê wî, xweşiyê wî çi ne? Wila xweşiya wî baş e yanî îdare dike. Çi dikin axirî hûn zivistanê rojê we ça derbas dibe? Em tûşî nakin, em sibê radibin çine çarsiyê êvarê têne malê ew ê ji xwe rêncber rêncberiya xwe dikin, talebe heywanê xwe dikin. Her kes mala xwe ye yan hûn hevdu dicivin, sohbetê we hene, nizanim çikê we hene? Wekî berê nîne. Berê diha xweş bû. Vî dem her kes televîzyon derketiye êdî kes naçe ba kesî cem me min. Em caran çine diyana apekî me heye, em caran çine diyana wî. Navî çi bû? Navî Nûredîn. Belê. Li vira ez barim dengbêjê we jî hene, stranbêjê we jî çêdibin ne wisa kekê me ne? Stranbêj stranbêj zemanekî gerçî daha zêde daha xweş dibû xweşik bû. Ê niha bêjim 15 roj carek, mehek carek, hefteyek carekî ancak em topê ser hev dibin. Di odeyek de disekinin çîroka dibêjin, strana dibêjin. Gelek tiştê xweş ha gustîl hene em bêjim zaf tiştê ew hene degişik hene em dikin. Ew xas. Belê baş e ez spasî xwe dikim. Belê temaşevanên hêja me sohbeta xwe li vir dayî kir. Em ê êvarê ji ez bawer im em ê tev li civakekî bikin wê civakê de hem stranbêj hem qewlikbêj hene em ê hem wan guhdar bikin. Piştre jî em ê bername xwe biqedînin. Vê gav me sohbeta xwe kir bernama me didome. Spas. Spas xweş birayê min ser serê. Abi kelimekî bêjim. Kerem ke bêje. Ya ê me tu zay jivistanê ku nebî. Em sibê şeveqê radibin, çoleka xwe tipijînin, tu xon derdikevine serê banê. Em tavêjin hetanê êvarê, êvarê em razin sibê dîsa jî tekrar em radibin befr tavêjin. Yanê çar mehe dewamlî îşê me ew e. Çar meh îşê we ew e. Erê xwedê za. Ê baş e zehmet e. Ev em tayî zan. Yanê kêmê çar metran befr li vir nayê. Niha hindik e lê ez bawerim zêde dikeve. Tune îsal tune. Hêja zamanî wî jî pariyekî ma he. Zamanî wî belkî ez bim îsal pariyekî wiha sir şeqem bî dabûr bî. Ekê rind derbas bî. Îja bi xwedî îşê me zehmet e. Tu kesekî ti îşê de tune. Di vî gundê de. Yanê 500 mil ji vî gundê dertî yê hebe ti îşê de tune. Yanê em nizanim em barke ji dewletekî ayrî hatine bi derê. Yanê dewleta ew kê nîne. Ê edaletê tê de tune, demokrasî tê de tune. Rast e. Belê. Ê baş em spasî xwe te dikin. Xatirê. Kula dilê min welat kesera dilê min welat Avê avêt rohilat wexta şixul û xebat Avê avêt rohilat wexta şixul û xebat. Welat gelek şîrîn e milet. Niha em hatin tev li cimetê bûn. Niha çend dengbêj cem me ne em ê çend stranên xweş ji dengbêja guhdar bikin. Zaten me sibê zû jî gotibû hewa pir sar e derva, serma ye, qesem e, berf heye. Ji ber wî jî niha soba me vê dikeve, me jî cimeteke xweş û cimeteke geş daye kileka xwe. Pêşî ez dixwazim Mîkrofonê bidime Evdilmenaf, kekê Evdilmenafê me re stranek bêje, piştre em ê ser strana wî jî piçikekî wî re sohbet bikin, piştre hevalê me yê din ê ez ê we bidime nasîn ew ê jî me re stranê bêjin. Kerem ke kekê Evdilmenaf. Wahî wahî wahî. Erê segmanım bi qurban tu ji kudê Go ji pozê qirmê qereşkê dika şewitî ji pozê xirbeyê Segmanê wala bavê min siwar e li kumêtekî kabrej rehwanê dêl hene ye. Tivinga li destê segman da filîte ye. Bi şenga tê da lal pele ye ku rowele çekirdeka li serê bi şengê dayîca ji xezê ma pozê min bi xwe ye. Segmanê mala bavê min ji wê da di nizam çima û qabi min rizo bi mede ye. Ez ê revî me pêşî min got gelî gundîno malîno derî cînano wînê gazino loma ji min nekin. Lewra segmanê mala bavê min sekiriye xwezgenê min kewa gozel di mala bavê min da rûniştine li qaydeye lewra sekiriye û qabi min rizo bi mede ye. Mi got here zegman û tu neke neçîra teyran û tîra Yeşîl başa çayka heywanê çolê gune ne gunê wastiyê min hatene Tu nê cor da xwe berde li qirmê qereşkê dika şewitî Bike neçîra pezkovya karê kar xezala Bîne şevê kanûna dirêjên Kuro wele ez ê ji cotê me mika ji te re çêkim qelîqa urmeyê yeman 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 ha yeman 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 nêçîrvano min bi qurban rê li kuma. Here zegmano min bi qurba ez ê ve sibê navê te nizanim. Ez ê bi navekî şirîn gazî te dikim ji te re dibêjim delê lê hewê. Qîzê wele bejna te ji min re zirave fenalî tak rehan al devê cewê le çavê te reşo belek ji min dêran û evdala xwe dêra fena çavê vê mêkewê. Qîzê rabe me diagî ji kana keremê ji rabe ji celal bixazin min got belgê cemeta dorê min bêje amîn. Le bavê zeleva muhazib kazibê malê dinê bû. Deyndarê bavê min bû min çû deynê bavê xwe ji bavê zeleva xwe xwest ku nikar bû deynê bavê min nedayê. Bira wele min ê ber kevirê taş bînekê desta vê de zerguliyê mexsûdî revandiye te bavêtiye teka bazî le kumetî kabrej rehwanê dêl bihene Gerandiye li çiya û li banya, li Nemrûdûnê dên û bala xwe min dê law li bilê canê. Bira wele min ê jor de xwe berdaye seqa çûniyê sorgultiyê mêxiko pîranê. Ez ê di nava komê ferara da peya bim qelbê je te zelevo Mehmet Paşa ji Kowaniyê. Min got gelê cemeta dorê min gazin û loma ez ji min nekin. Lewra bavê zeleva mihazib û kazibê malê dinê bû. Deyndarê bavê min bû min çû deynê bavê xwe ji bavê zeleve xwe xwest ku nikar bû deynê bavê min nedayê. Bira wele min lêl beke virê tac bînekê. Îja bi destê wî girtiye revandiye. Ez ê pêşdeynê bavê xwe vajê hildim ewda gerevê yeman eman yeman yeman ha yeman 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 nêçîrvano min bi qurban rê li kuma. Saet xweş kekê me nav bi rastî jî dengekî xweş zelal stranekî baş kekê Ebdulmenaf em spasiyê xwe dikin. Tu dizanî dengbêjtî Çanda Kurda de cihekî girîng digire û berê Kurda lehengiyê xwe, qehremaniyê xwe, xayîniyê xwe û evîna xwe bi dengbêjkî danîne ziman ji ber ku nivîskî dîroka Kurda zêde tune bû. Ev çîroka te behsa çi dike? Tu piçkekî behsa wî jî me Çîroka min hevalekî gencekî aşiqê Selef bûye, navê qîzkê Selef xanim, Selef bû yanê. Kêva wî zaf jê re hatiye. Dike nake bavê wî nadiye. Deynî wî se deynî se bavê wî hebûye. Çend deynî bavê xwe dixwe tu deynê min bidî. Ew jî dibare nikarim deynî perê min tune deynî te bidim. Êdî wî çawa kêva kurkî zaf xîzkê re hatiye. Çawa dike bavê wî nadiye. Radibe direvîne. Direvîne davêje nava komê firar a. Ê li wê ew firar wî muhafize dikin ew dikin. Li wî digihîjine. Wî diparêzin Belê pişta diparêzin, we belê. ew Piştî wî digihîne digihîjine, belê. evîn hev di digihîj ê baş. Spas dikin. Spas dikim, Kekê birayê min. Îkram hela me re çi dibêje bira em dengê wî jî guhdar bikin hela me. Ay lo li min ay lo li min ay lo li min ay lo li min ax lo li min li min dilo li min li min Lola ma bi beceneke Muhammed go ez xêlya me ax lo lo alme ax lo elme elme ولد مزين رجبنا باب بجنك محمد بن حباي تريا اخلو نبر ازامي نلو عالمي هايلو لمن هايلو لمن هايلو لمن دلو هايلو عالمي اخلو هايلو عالمي وزیر خیرم والا وزیر من بزنه بابی بجه که محمد لکم صافر بمی ایوانه آخلو هلو عالمي آخلو هلو عالمي ولد مزیر به باب بجگه که محمد کد ما بینا گرا سری چیا آخلو وارو آدنی آخلو هلو عالمي قوادر مال گنده جناج مراد نگو خیلالات مزنی گلان قات چمات مینا که آخلو هلو عالمي آخلو هلو عالمي حرا ولد بزي روج من باب بجاك که محمد آخلو وزي مضى آخلو مضى مؤمن ولد مزين اسوار دجاترين نقول له فقي حزه اخلو تسيه دارو Spas kekê Îkram. Belê temaşevanên hêja em hatine dawiya bernama xwe vê bernameyê de jî em hatin gundê Porê bi rastî jî ez spasî xuşêniyê gundê Porê dikim mêvandariyekê baş li me kirin. Me vê beşa xwe jî gundê Porê we da nasîn. Ez ser navê hevalê xwe jî spasî xwe hem gund dikim hem jî we temaşevana dikim. Heya bernameyeke din bimînin nav xêr û xweşiyê de.